Li Londona paytexta Brîtanyayê şandeka çalakvanên Kurd ku di çarçoveya mafê mirovan de kar dikin û tev jî ji Efrînê bi mebesta gihandina êş û azarên welatiyên Kurd li Efrînê binpêkirinên derheqê wan ji aliyê grûpên çekdar ve tên kirin, hevdîtinek li gel ofîsa peywendiyên derve ya netewên yekgirtî li Londonê encam dan. Li gorî gohin çalakvanên Kurd ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê belav kirine. Duh ew hevdîtin hatiye encam dan. Têde çalakvanên Kurd belgeyek pêşkêşînê tewên yekgirtî kirin. Sitemkarî û binpêkirinên mafê mirovan ji aliyê grûpên çekdar yên ji aliyê Tirkiye ve piştevankirî têde bi zelalî û tekezî pêşkêş kirin. Di bilgeyê de çalakvanên Kurd behsa revandina welatiyan, daxwaza fidye û parayan, beramberî serbestberdana wan, desteserkirina mal û milkên welatiyên Kurd, kuştin û dizî û talankirin, bi mebesta derbiderkirina wan û bicîkirina malbatên Ereb dişûna wan de, da ku demografiya Efrînê were guhertin. Serbarî binpêkirinên din derbarê welatiyên Kurd bi hûrgulî ji netewên yekgirtî re hatin şîrovekirin. Her derbarê bilgeya ku çalakvanên Kurd pêşkêş kirine, çalakvanan nerîna xwe bi çareyê destnîşan kir û gotin ku divê grûpên çekdar ji Efrînê derkevin û rêveberiya Efrînê ji aliyê xwediyên Efrînê û welatiyên wê ve bêkirin. Korîdorên aram dibin serpiriştiya netewên yekgirtî de bên vekirin, da ku welatiyên Efrînê vegerin ser mal û milkên xwe û dorpêşkirina Efrînê jî bidawî were û dibistan dubara ave bibin û pêdivî û xizmetên giştî û alîkariyên mirovî jî werin pêşkêşkirin. Li gorî çalakvanên Efrînê ew pêşinyar û nerîn û bilgeyên hatine pêşkêşkirin, cihê destxweşî û spasiyê bû ji aliyê Brîtanî ve. Brîtanyayê soz daya wan çalakvanan ku daxwazên wan bi ofîsa netewên yekgirtî li Cenêvê veguhêze. Derbarê vê gavê û encamên wê hevdîtinê çalakvanên Efrînê dana xuyanî ku ew hevdîtin bi berhem bû û bi erênî hata pesendkirin. Çalakvan û rewşenbîrên Efrîna Rojavayê Kurdistanê berdewam hewlên bidawîkirina binpêkirinên li Efrînê encam didin û li her dera ku lê bin kar û çalakiyan encam didin. Hêviya wan ew e ku ew perda reş li ser Efrînê were hilanîn û cardî jiyan bi xweşî û aramî li Efrînê vegere.